Dibêjin hewce dayika afirînere ye. Ji ber rewşa Sûriyê tê re derbas dibe û şopandina welatiyên ji nûçeyan re hewceyê wan bi televîzyonan heye ku beşek mezin ji wan koçberin destên xwe nagihên yên nû bikirin. Lewra Fîras ji wan re bi nirxekî arzan şaşeyên komputer dike televîzyon. لجأت العالم للشاشات الكمبيوتر لانه Welatiyan berê xwe dane şaşê komputer bikin televîzyon ji ber li bazarê şaşên komputer pir in û pir erzan e. Ez gelek welatiyan nas dikim ku karê xwe yê rojane qasî xwarin û vexwarinê wan dernakeve. Evana jî rewşa Sûriye ji wan re gelekî pêwîst e. Dê binerin û bişopînin ka çi li Sûriye diqewime û rewş çawa derbas dibe. Ji ber wê jî ew naxwazin ji nûçeyan qut bibin. Ev beşê ji welatiyan nikarin televîzyonên nû li bazarê bikirin ji ber ku perê wan tune ye her wiha jî televîzyona nû 200 ta 300 dolar ye. Lê belê ya ku ez ji wan re çê dikim bi tenê li ser wana bi 30 dolarî disekine. Fîras ji çûkiya xwe de ji elektronîkan hez dikir. Ew dibêje wî gelek televîzyon û miseceleyên bavê xwe ji hev xistin. Ji ber dixwest zanibe çi di hundirê wan de heye. Dema wî bekalorya derbas kir wî peymangeha elektronîk xwend. والله كان عندي اهتمام انا بهالشغله من انا Ji dema ku ez biçûk bûm min gelekî ji elektronîk hez dikir. Min gelek televîzyonê malbata xwe xerab kirine. Min ji hev dixistin ta ku binerim bê çi di hundirê wan de heye. Hêdî hêdî piştî gelek caran ez fêrî karê elektronîkê bûm. Piştre min peymangeha elektronîk xwend. Fîras ji bilî çêkirina şaşeyên televîzyonê ji komputer gelek elektronîkên din ku li bazarê çê nabe û tune ji ber girtina riyan serrast dike. Ku ew ji cihne vedike û li şûna ên din siwar dike. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Tebqa.